Bîneran bawekî rasta xwe diçîne ber pira delal li Zaxo. Mêvanekê me ye. Birêz Dilxwaz Musa rêveberê roşinbîrî hunerî li Zaxo. Kak Dilxwaz dema te baş be. Ew mêvanê berê ku berdevkê geştûguzara Zaxo ye behsê kornîşê û serê salê van tişta xwe rakir. Ez gel te dî nîqaşeke cudatir kem. Zaxo taybetmendiya xwe ye, taybetî ji aliyê hunerî ve bajarekê bedew e, niha gelek bedewtir bûye, kornîşê ye, pira dalaş xwe her heye li ser lingayê. Kewata hûn weke aliyê peywendîdar di vî sekterî de li Zaxo we çi li ber e gelo li Zaxo ku ku berdewamiyê van fîstîvalan û van çalakiyan bide? Spas bi ku ev derî vedayî me. Her kevin da Zaxo bajêrekê nasyar e bi huner û hunermenda bi taybet di warê stran û muzîk û dengbêjiyê de jimareyeke mezin ya hunermendên stranbêj li vî bajêrî hene û nav û dengiyeke baş li ser astê Herêma Kurdistanê hene her dikevin de. Nûke ji çarçovê karê me yê Rêveberiya Rewşenbîrî Hunerî de berdewamîdan çalakiyê hunerî tê danê di warê muzîkê de. Ev e nêzîkî salekê ye diyardeyeka Can Merza xwe peyda kiriye ku muzîka li ser cadê berî nûke xelkê ew ew meselen ew delîve nebî yan jî hest bi şermê û kêmasiyê dikirin eger musîqa li ser cadê hebit nûke grûpeke rêkxistî ku bi navê Tîpa Roj jimareyeka mezin ya muzîkjena li Zaxo tê de beşdar in rojane hemî rojê di pêncşemba û eynî ya û şembiya li cihên geştyarî li Pira Delal li Sîka Kevin li Qişla Zaxo ew weşnî hatî nîjenkirin li wêrê amade dibin û êvariyê di muzîkê û strana li wêrê saz dikin. Diyardeyeka gelek ciwan e ku li hemî cîhanê ev diyarde heye û yanî înşeallah roj bo rojê û sal bo salê di vî warî de dê pêş derêxin. Di çarçovê ahenga de salane li sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo jimareyeka baş ya aheng û îvêntên huneriyên mezin tên sazkirinê ji wan a şevbêriyên selê salê, li Newrozê, li Bîreweriya Îdara Serbexwe, Festîvaleka taybet salane Festîvala Şel û Şap û Cil û Bergên Kurdî ku çarçovê vê festîvalê de bergên hunerî û stran û dengbêjiyê tê de heyî. Giringiyeke baş li Îdara Serbexwe ya Zaxo bi warê hunerî tê danê bi hemî çeqên xwe ve lê vê carê terkîza me ser stran û hunerî û muzîkê bi şêweyekî giştî çarçovê van şevbêriyê di me de. Kewata Kay Dilxwaz, helbete li Zaxo helketina çi Newrozê be çi sersalê be Yanî ciyawaz li hemû deverên din yên Kurdistanê gelek bedewtir, berfirehtir, heyecantir birêve diçin. Ev sala jî demek e, yanî hêşta sersalê nakeve çend roj in berdewam hunermend tên û li wêrê stranan dibêjin û êdî xelk germ dibe, heyecan dibe, rewş xweş e. Kewata ev e ta çend kevneşopiyek e ku fêlen rûyê Zaxo wesa nîşan dide weke xwe, weke Zaxo ku heye. Rastî her ev nêzîkî sê heyv pitir e me amadekarî dest bi amadekariyek kiriye û peywendî digel hunermenda hatiye kirinê û rêkeftinê digel wan hatiye kirinê. Spasî ve wan jî daxwaziya me cêbecê kir û qebîl kirin ku beşdar bidin digel me. Jimareyeke mezin ya hunermendê stêr ser astê her çar parçeyê Kurdistanê di mawên deh yanî neh rojên borî de digel Evrûke Beşdar in anahiya xwedê Evrûke ji dê du hunermendê stêr Tara Mamadova ku stranbêjeka navdar a Kurda Rûsya ye û hunermendê bajêrê Duhokê Elend Hazim li gel me beşdar in. Û bo siba û doz be jî jimareyeka mezin ya hunermenda li gel me beşdar in hemî jî li astê wan yê cemawerî astê stêr in li ser astê Kurdistanê. Ev e jî rengvedana hindê tê ku eger delîveyên guncayî hebin û jêrxaneyeka baş ya Geştyarî û ya xizmetguzarî ji hev bidin, ew ew delîve dê hev bidin ku hunermendên me bişênin li vêrê hunerê xwe pêşkêş bikin. Diyardeyeka baş ya peyda bî ku zax û navûdengiyeka peyda kirî di warê aheng û şevbêriya de ku ev e sala siyê li serêk me serkeftiyane em encam didin. Sal bi salê ji astê wê astê hazirbîna xelkê û astê kualîtiya şûlî û astê beşdarbîna Hunermenda ji bilindiyê de ye anehiya Xwedê sal bi salê em dê vê pêş êxin. Ev e ji hemî vedigeretin bo pîtedan û giringiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet vê kabînê û berêz Guhdar Şêx û Serpereştê Îdara Serbexwe ya Zaxo ku giringiyeke gelek mezin e did peydakirina jêrxana aborî û jêrxana geştyarî bo hindê tu keş û bahekê guncayî peyda bikî bişên çalakiyên hunerî li vê saz bikin. Peydakirina Belê belkî dilxwaz helbete avakir. Zaxo ya xweş e Zaxo yanî em hemî hez Zaxo dikeyn. Ahenga jî ahenga Newroza par em hatîne wêrê gelek qerebalix bo yekî serê salê pitir. Li Zaxo hunermendekê şirîn heye hemû hez jê dikin. Ew jî Ebdulqahar Zaxo ye. Şansê wî. Xezîrê wî wexera dawiyê kirî dî xezîre gelekî nêzîk e. Dibe li serê salê berhev nebe li gor em têbîniyê dikin. Kewata alternatîvê Qehar Zaxoyî ji xwe nîne alternatîvê wî her nîne lê çi hunermendekî din li şûna wî dihête gazîkirin. Kewata ji bilî hunermendên Kurd gelo ma we hizir nekiriye hunermendên biyanî jî bên ji ber ku heye heş hunermendên Ereb, Tirk, Faris dikin. Spasî ve yanî helwêstê em teqdîra helwêstê Ebdulqehar Zaxoyî dikin ku xezîrê wî emrê Xwedê kirî û yanî zehmet bişên beşdariyê li gel me bikitin û em serexweşiyê li wan û malbata wan jî dikin. Me bedîlê wî yî peyda kirî û bi anahiya Xwedê dê li gel me şeva serê salê beşdar bit ew jî hunermend Rojîn dê li gel me beşdar bitin. Yanî em ê çên bêjin Şeva sersalê dê şeveka ciyawaz bit ev sala şevên dî çunke sê hunermendên mezin tê de beşdar in, hunermend Şerîf Omerî ku hunermendekê nasiyarê rapê ye, hunermend Deşnê, hunermend Rojîn, hunermend Bizav Zaxoyî ji Zaxo beşdar e wê şevê digel me. Gaziya min ji bo hemî xelkê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê, dewrûberên herêmê ji Bakur, ji Rojava eger delîve hebitin, Parêzgehên dî yên Iraqê jî ku vê delîvê ji dest xwe nedin keş û bayekê guncawî, jêrxaneyeke baş, pêşwaziyeke baş, planeke baş ya pêşwaziya geştyara hatiye amadekirin. Înşeallah wextekê xweş û qeşe baş dil gel huner ahengên me derbas kin. Armanca me ya serekî jî ew e ku em rûyekê ciwan yê û şaristanî yê xelkê Zaxo pêşkêşî xelkê bikin ku bi saya Hikûmeta Herêma Kurdistanê eger delîve hebitin Înşeallah hemî bajêr li astê Zaxo bin û ev hevrikiya hebete di gelê ku dû bo başkirina jêrxana geştyarî, hunerî, aborî di hemî bajêra de em hez dikin ev pêşkeftine hebitin. Lê taybet Zaxoyî li def me ciyawaziyeke taybet heye çunku em wekû Zaxoyî rastî gelek û gelek gelek bi bajêrê xwe ve girêdayî ne. Belê êdî bi hîviya Zaxo her delal û geş be. Birêz Dilxwaz Musa rêveberê Roşenbîrê Hunerî ya Zaxo û li Pira Delal ha li ser Kornîşê digel me bû. Gelê spas.